Derengî. Bi peyvên dirêj derbas bû hinek ciwantî, şerê dilê me bû lihevhatin li ser zimanên me. Na, naxwazim bêjim dereng mam, ma peyv derengmayîn e. Na, naxwazim bêjim dereng mam, di rê de dayika min gihaşt min, gazincê wê bûn kilamek şikestî di dilê min de. Dayê, em şeş lawê te, pênc birayê min, salme û bêdilig. Li ser bêderê xerîb, bi serradê xwe û bi genimê xelkê hêdî hêdî pîr dibin. Ma bêdiligî derengmayîn e. Ji bêdiligiyê mam bê welat, di rêkên dûr çûm û hatim. Na, naxwazim bêjim dereng mam. Lê dûrî ne tu welat e. Wekî hespek dîn û berdayî davêje mirov her tim li ser pişta xwe sûkên bajarê derevîn. Wek çengek av e dûrî, ma çengek av tu dikarî çiqas bihêlî di destê xwe de. Kerameta mirov namîne di nav se'rên dûr û xerîb de û serma xurbetê li sînga mirov dixe. Ji agirê wî bê rojin mam di mij û dûmanê de. Rê li min zêde kir kêmdîtinê. Şaş bûm. Na, naxwazim bêjim dereng mam. Ma rê şaşkirin derengmayîn e. Ev şewqên çend agiran e, çend bajaran e li me dipekin. Li ser sûkên paqij kes bi malmaloka dilê te yî belav nahese. Bi xişr û zîv, bi qat û qirawat. Ew bajarên bê mehluqat û bê selawat, wek cemaetek ku tabûta xwe wendakirî û miriyê xwe bîr kirî. Dîsa jî her şîn û girî yê were li te bisekine. Bê rihê te kesê nizanibe ku ezmanê welatê te hezar sal in bi bêhna desmalê govendê gelê te germ dibe. Ez naxwazim bêjim ku ez dereng mam. Di rê de rastî êşên xwe hatim. Ma ev derengmayîn e. Ez di rê de rastî çadirên xewê hatim, çadirên wek kumê reş, di xewna derwêşekî de bi kulukekî stêrnexşî li ser avê meşîm. Rastî bavê xwe hatim di rê de. Bavê min bû yê ku ji me'rê reş re Quran dixwand. Ew bû yê ku koka hinar û hêjîrê gihand erdê. Xwediyê hewşê dara tuyê û mêwa heftrengî ew bû. Ew bû yê ku her çile di bin berfê de bi loxekî sê malbat diparast wek welat. Her sê rojinê her sê mala ew bû yê ku temaşe dikir di zivistanê de wek ala. Ger bi dûman bûna bextewer, ger ne derbeder digerî lox. Ew bû yê ku digot, Jiyanê wek masiya di kerkê guhê wî de bigire kurê min, Xwedê boça marê ku êrîş te kir bi destê te xe, ne pişt, paşistiyê marmasî rastî destê te bîne ev çema. Perên qertela biqerime dema ku dan pey kevokê te. Bila kes nebêje ez ji Habîl im, peyda nebû ji wî şivanî comerd tu zarok. Bizanibe em hemû jî Kabîl in. Navka me hemiya bi bivrê destê wî hatiye birîn û bavê me hemûya mêrkujin di kalê xwe de. Na, ez naxwazim bêjim ku ez dereng mam, di rê de rastî gelek cesedên Habîlên bêweled bûm, ma ev derengmayîn e. Her sîngekê hilm divên. Şevên kêmdarê ku titîn piçek wek kêmzikr in. Bîr neke her gotin yê kewz bigre bê nefes û çûkên herî azad yê bigrî bê qefes. Porke çavê heyvê bi porê xwe dest bikime fanos ji fitîla dilê xwe re. Riçên gulên dilê welat dirêj in. Carna heta bi nediyarê dilê me digihêjin, were bibe riç ji min re, devekin gulên dilên me nîvê şevê nişka va û peydakirin tewhetê hebûnê ye. Were em jî peyda kin du zarok wek du sêv û du hinarok, were bi qelîşka qalikê xwe te destê min bigihêjin mircik û morikê nav dilê te. Û te pêşberî bêkesiya xwe bikim dema ku gul vebûn. Xwedê malek bi cîran bide te û ez bibime pinga ber devê merê te. Xwedê agirê bê rojin nesîbî te neke. Kî dibêje kepek bê ba dertê ji genim, bîrek bê dewlik, wekî pirtokek bê qewlik, wekî sîngên bê serik. Ku xwestina mija zarok nebe, pîrozahiya şîrê dayikê yê biheje, xewê nexe nav daxwazê, zû sar dibe pişka dila. Ez di rê de rastî rastiya xwe hatim, her çemlê wê de hevok dibarîn. Bi pênc zimana min xwend, her navê çem û axa welatê min jî hatibû nivisandin. Di vê kêliyê de helwest bûne helbest, ma helbest derengmayîn e. Bila xew li te neselite, îşev em şiyar lazim in ji hev re, kêrekê li pêçiya xwe xe û xwê pê da ke. Deqene tu di xew de neçî heta ez hatim. Em ê tokekê bikine stiyê vê evînê, de em biparêzin karikên hewşa vê hezkirinê. Ji ber ku ew bilindî bê gur nabin. Bawer ke ji gorî derfetê rê ez meşîm. Ev ne derengmayîn e. Lê min nizanîbû ku agirê hebûnê li hêviya min namîne. Were em herin. Kozên me têra agirdadanê nakin ji vî bajarî. Bawer ke ger em piftin em ê vemirînin van çirîskên dawiyê jî. Xalî û solix li hev nakin. Ku agir nebe şor jî nabe. Gotin, deng venagerin ji xaliyê. Mirî û zindî dema ku neaxivin dişibin hev. Niha wek kevokekê were em xwe veşêrin berî ku em bimirin û em li zivistanekê bigerin ji bo ku em bimirin. Deqene bêhna mirina me biqerise bimîne di cihê xwe de negihêje tu kûçika. Berde bila zêde be, berde bila zêde be êş û derengmayîn, bi zûçûyînê kesek negihaşt xwe. Delalê dilê me çûn. Em man bi şekirokê mewlîdên dizî li ser qebra. Dikarim her tiştî lê nikarim zeman.